harim Tirsim biçî û nazê bêrî ji ber te ez bimirim Ti xatira ji min dixwazî dibêjî zê harim Tirsim biçî û nazê bêrî ji ber te ez bimirim Tu bi kû daçî tu min hêlî bê tana jî surgula min Tu bi kû daçî tu min hêlî bê tana jî surgula min. Te digota min ez ya dem û tu ji min re dikenî Bawer nedikir rojek bê û tu ji min dûr kevî Te digota min ez ya dem û tu ji min re dikenî Bawer nedikir rojek bê tu ji min dûr kevî Kanîn û soz, kanîn peyman Min hêlî surgula min Kanîn û soz, kanîn peyman Ma te ji bîr kirin surgula min. Her hebî, her sax bî. Saxtir bî ezîzê min. Saet xweş. Xweştir. Belê guhdarên hêlal hunermend Edîb ji Bakurê Kurdistanê dibêje silav û rêz ji we re. Ez destxweşiyê li we dikim. Silav û rêz ji hunermend Edîb re. Em jî bi rêya Radwa Çira Şingal ji bernama Hunera Êzidxanê em jî destxweşiyê lê dikin û hêvîdar in hunermend Edîb li karê xwe yê hunerî jî de serkeftî bê. Dubare hezar silav. Silavên min jî re heyne û çavê maç dikim serkeftinê jî re dixwazim. Belê Eymenê bira em bên wekû wekû Eymen Şingalî. Belê. Dema dema tu kê stranê dibêjî yanî tu pê xemgîn dibî. Yanî bi rastî gelek hunermend dema stranekê dibêjin stranek xwe laşê wî de heye. Dema ew stran got ekîd egerek egerek pê re çêbûye. Yanî him egerekî evînê him egerekî welat yanî hest bi welatê xwe bike pê bîşe. Ez yanî ez dixwazim zanibim tu wek Eyman Şingalî te dema tu kê stranê dibêjî tu pê haciz dibî, tu pê têşî laşê xwe de tu weke xeyaleke ji te re çêbê tu li cihekî bê min divê wê stranê zanibim. Aha stranek me heye ewil strana min çêkirî tu poşmanî tu poşmanî bi rastî straneke gelek ez pê xemgîn dibim wextê ez dibêjim. Berî van berhema min tomar kir 2018 bû ez dibêjim. Saet xweş. Yanî ew stran em bawer rêzê de heye ya yanî te ji ber e yan te dixwazî niha tu bêjî ya eger tu bixwazî bêjî bi rastî dema ez bi rastî wek hunermendekî bibînim Eger eger ner bernamekî jî bê bi rastî, ner bernamekî jî bê bi rastî ez ez daxwazê jê dikim. Ez daxwazê jê dikim bêjim ema kî hunermend bê, kî hilbestvan jî bê. Ez daxwaza wê stranê jê dikim ew strana pê xemgîn dibê, ew strana pê dema çêkirî egerekî evînê, egerekî welatî, egerekî tiştekî wisa li bal çi bê bi rastî ez dixwazim wê stranê ji min re bêjî. Lê bi rastî niha ez jî dixwazim tu wê stranê ji min re bêjî eger el berdest e. Temam e, temam e serçav. Saxî. Poşmanî tu poşmanî piştî tu çûyî te hêlayîm piştî tu çûyî te hêlayîm Tu poşmanî tu poşmanî piştî tu çûyî te hêlayîm piştî tu çûyî te hêlayîm Herra pîrozî bêştera evîna zer û pera evîna zer û peray evîna zer û pera Herra pîrozî bêştera evîna zer û pera evîna zer û peray evîna zer û pera. Çendê dixwaş min dûr bikî tu nikarî min ji bîr bikî tu nikarî min ji bîr bikî Çendê dixwaş min dûr bikî tu nikarî min ji bîr bikî tu nikarî min ji bîr bikî Malê dinê peyda naka kul û birînê te sax naka kul û birînê te sax naka kul û birînê te sax naka Malê dinê peyda naka kul û birînê te sax naka kul û birînê te sax naka kul û birînê te sax naka. Soz bi hev re dabû teşbîr kir min bi yekcarî teşbîr kir min bi yekcarî Me soz bi hev re dabû teşbîr kir min bi yekcarî teşbîr kir min bi yekcarî Me kasî tu bi zora birî piştî tu çûyî neka girî piştî tu çûyî neka girî piştî tu çûyî neka girî Me kasî tu bi zora birî piştî tu çûyî neka girî piştî tu çûyî neka girî piştî tu çûyî neka girî. Her saet xweş, her dengê dinê Piştî her saet ezîzî. Rastî barim hingî xemgîn bûy dema dema di vê stranê bêjî. Lê bi rastî me navîn te xemgîn bikin. Me divî tê herdem kêfxweş bî li jiyana xwe de li emrê xwe de herdem kêfxweşê bibînî. Hêvîdar in ji Xwedê herdem herdem jiyana te hemû kêfxweşî bê. Sax bî ezîzî. Sax bî. Birê Eymen tu weke stranbêjekî îçe Şingalî tu nû tî. Tê bi rastî tu xortekî tu nû tî. Min diviya ez pirsekê ji te bipirsim yanî me hemû ka li emrê xwe de dît yanî stranê Çiyayê Şingalê gelek jê winda bin yanî mirin. Yanî çi wan strana hat ka çima çawa winda bûn çawa mirin bi rast tu weka tu weka hunermendek yanî tu pêkê çawa dibînî rastî min diyarî vê ji te bipirsim yan eger çi ye eger çi ye strana Çiyayê Şingalê ne ku em bêjin strana ma kevin em dikarin bêjin ev stranên me yî nû têne a çêkirin yanî ji 2009ê heştê dehê ev stranbêjê me gelek stran çêkirin gelek stran. Rast e. Lê niha min min lê digerim nabînin ka çi pê hatiye çi pê hatiye çawa bûye jî rastî min viya wê ji te wê ji te pirs bikim. Bi rastî stran wextê zilama çêkir gelek stran heyne stranbêj heyne strana çêdikin stranê di wan winda dibin. Çima winda dibin? Ya berî gelek madiyên deîf in nikarin strana xwe bikine klîp. Ev yek. Wa duê jî strana stran hat bi hay kirî daweta bi. Strana kirî daweta bi her winda nabe. Hunermendên me her daweta dibîjin strana. Strana ha dibêt her winda dibê. Wekû em bêjin yanî wekû em bêjin yanî stran yanî wê ez bawer dikim wê kêrdê 3-4 meha wê stranê dikevê. Ka ez peyvê ji kur bînim, ka ez awazê çawa deynim, xwe gelek pê ve teebîne. Yanî ez karim bêjim xwe gelek pê ve teebîne. Yanî wekû min pirs kirî yanî ji gelek hunermend e gelek xwe teebîne wê stranê ve. Ez dibêje ka ez gotinekê ji kur bînim, ji ba kê bînim, ji ba kê hilbestvanî bînim, ji ba kê hunermendî bînim, xwe pê ve gelek diteebîne. Lê em dibînin li demaka kiçik de ew stran namîne. Lê digerin namîne. Çi wê stranê he. Eger yanî ez bi raya min ez dibêjim ez dibêjim heke ev şiklekî bi rêk û pêk hebe çêkirin ew stran nemir. Lipa weke te gotî heke hebe klîpkirin jî hatba yanî hinek cihî hinek cihî yanî hinek dezgeha hebe belavekirin wekû dezgehayê hemû dezgehê yanî ê Şingalî ê xêr Şingalî hebe belavekirin lê çêbê çêbê maba çêbê maba. Lê em dibînin namîne bi rastî min viya vê pirsyar bikim saet xweş te te bersiva wê da û bi rastî mamostayê min yanî em yanî strana ma a çiya Şingalê. Strana ma çiya Şingalê yanî straneka a dîrokî ye û straneka kevn e. Her straneke ji ê ma em karin bêjin em karin bêjin yanî yanî fermanekê dê berçavkirin yanî wek tiştekî teswîrkirî li dizam lê binêrê rastî wisa ye. Ez niha dibînim gelek hunermendê me tirka strana çiya Şingalê daye. Rastî ez karim bêjim îro em wan strana sax in. Wan strana sax in. Eger ma eger ma ma ev stran ber destê me neban niha bi rastî gelek ferman yanî niha me nizanî çawa bi serê me de hatine. Gelek çîrokên evînî yanî çêbûne û em me nizanî çawa çêbûne. Bi rastî ev yanî Eger avê çi ye yanî gelek hunermendên me yanî strana cihê Şingalê, strana kevn ji bo xwe tavîjin. Ji bo xwe tavîjin yanî bêjin em ê be stranê daweta be stranê ê daweta em ê em ê hilgirin û biçine daweta bêjin. Lê bi raya te divê hunermend yanî hunermend her dogayî zanibe ya hema bêjê ez ez çi nabê ez a cihê Şingalê bêjim. Lê bi rastî Ez dibêjim wekû wekû Eymen Şingalî yanî heke niha te strana çiya Şingalê te got yanî te hinek hilgirt te hinek hilgirt sibe hinek hinek talibî te hinek talibî te tê bî mamostayê wan tê we wê strana çiya Şingalê wê strana kevir kevin eva bi hezarê sala nehatî windakirin tê hin pêşî hinek talibakî dibêjî ev strana Çiya Şingalê ev stran wiha hatiye gotin, ev ê tê bi dengî xwe jî wan ji wan re bêjî. Lê bi rastî vîya vê ji te bipirsim yanî eger çiya hunermendê me ekteriya wan paya bitir yanî guhê xwe dana ser daweta. Bi rastî vîya vê ji te bipirsim. Bi rastî strana me folklor em pî serbilind in gelekî û stran tarîx e. Hunermend tarîx e. Tarîxa şebê xwe ye. Strana folklor ji ber çi dihêlin? Ji ber hunermend bes şixulê wan karê hunerî ye, şixulekî dî nikare bike. Yanî eger heye gelek hunermend bêjin yanî yanî meîşeta me ser ser karê hunerî ser karê daweta ye. Ser karê daweta ye rast e jî. Lê ez ji wî hunermendî dixwazim yanî çima çima.